çizmirine götü. Ne kadar hangi içkiye fazla yapar fazla gidiyor. Her de nuriye onunla kesin. Böyle Ramazan mı dedim mi? Yani zaten Ama şandım bu. Aval ve dere dövse günah ya. Bana dövse günah. Hava buraya. Hava derece olacak sadece. Hava olacak günah. Yoksa hava ne görecek? وەک هەواڵ دەزانن دوازدەی سباتا 1994 دی şerek li vê dere hat destpêkirin. Hevalek destpêkê di şehîd dikevin. Du hevalê dinê birîndar tên girtin le bi hovane û bi îşkencak herî hov tên qatil kirin. Di sîv duyemîn salvegera her sê hevala di ji bona tebayê şehîdê azadiyê hemavala berî her tişt vedixwînin rêzgirtinê. berê ji me re digotin ji kirdar digotin qart xurt. Van ciwana jî bi serî rakir got em ne qartin em ne qurtin. Em Kurdin nasnamakek me heye, hîmlikek me heye, mahfekî me heye û bi salaya em ser vê axê em jiyan dikin û berxwedan tekoşîn kirin heya ku gihaştin asa şehadetê wan berxwedanek bêhempar dameşandin. Wekî zanim malbatê me û gelek dayîkê me bi hesreta goristana zarokê xwe bûn bi hesreta ku kulmek axa ku ser zarokê xwe ku hin hestirkê ser zarokê xwe bibarînin û bê hesretê bûn û gelek dayîkê me û malbatê me bê hesretê û bê kedirê çûn. Îro dayîka me jî zor û zehmet û van ciyara û van tehta hilkişiya û ji bona ku diyê kurê xwe bivîne kurê ku lê şehîd ketiye ji bona ku cê wî bivîne. Em jî dibêjin heya ku em hebin, heya ku em sabin, heya ku demna xwîna me hebe, em ê li dû keda van lehenga bin, van qehrema bin, heya ku asa, heya ku jiyanek azad, heya ku aşîtî ku birûmet bê vî welatî em ê jî tekoşîna xwe berdewam bikin û em ê di ber xwe bidin û şehîd namirin. Bi rastî derbasbûyê van şehîda hewcê nake me re qal bike. Yani ew kesê bedena xwe ji bo vî gelî danî ortê her tiştê wî li ber çav bi rastî. Van hevala jî bi rastî dilê xwe di cê vî gelî de gişî çêkiriye, xwe dilê vî gelî bi cî kiriye. Tim û dayîm navê wan da nabe. Her wextê wê qala van şehîda bibe bi rastî. Wê bîr bê anîn. Tiştê gilme dikeve ev e ji vê tim û dayîm çi em bikin bira em bikin dibe tiştê li yaqî wan em bikin li gora wan em bikin tiştê şaş em nekin û şehîd namirin. Xweziye li çiyayê Şengalê li ba dewrê şeefdî bûma. Li ser pişta hespên boz bi xwe berdaya beriya Musilê. Wextê ku dewrê birîndar bû ez biketima bi cengê wî û ber bi çiyayê Kurdistanê berjor rapelkiyan lat û lûtkeyên bilind min jê re bigota binêre vane li vir 12 hewarî û bi hezara edûlê hene rehet razê. Li van çiyayên ku ji nexwedayan textê xwe lê vegirtine mirin ji ku û çawa tê bira were. Qet xema nexwe. Ya ku îspat bûye, Kurd bûyên û jiyana azad e. Ev êdî heta bi hetayê ye.